Akrê bi agir û Newroza xwe bi nav û deng e. Ji ber dîzayn û ciwaniya çiya û deştên wê welatiyên derve pir qesta Akrê dikin. Newroz û sersala Kurdî îsal bi coş û mezintir ji salên dî li Akrê bi rê ve çû. Dê xelk bi germ û guriyê qesta derve diketin. Yanî vê gavê ev e teqrîben bêneke em li va ciha digerên cih nemayne hemî digirtî ne. Elameke we tuf bi coş û xiroş ya seredana yanî sefrê diketin ya hemî tiştê li bîr kirî. Wela em li şarê Hewlêr hatin bi rastî Akrê cihekî zor zor xweş e. Bi rastî biharê zor zor xweş e. Yekem car îşallah destxweş li hemû pêşmekan dixwazim. Bi selametî îşallah serkewtû bin li her hemû şerekan li hemû cihêkan. Welatiyan li vêre jî Kirêya xaniyan her di hizirê de ye. Li hemû tiştê hikûmetî ji hegedarî feqîr û jehreş bît. Kirê xanî herzan ket. Yanî nûke li Hewrê herzan bû bes menteqa Akrê hêşta herzan nekirdiye kirê xaniye. Lazim e daimen kirê xanî herzan. Alem feqîr e. Zarok Mîna gulên buhara di nava keskatiyan de dimeşin. Newroza me gelek a xweş e. Min divêtin ku pêşmerge şinûka gel me ba. Serê serê Şengerê neba nav DAIŞ e. Min vêt pêşmerge pişta DAIŞ a bişkênît. Welatî kêfxweş in û govenda dar dixin û stranan dibêjin. ئەم جیاوازە ئێستا ئەیبینی زۆر خۆشە چونکە جەوێکی خۆشە کوردستان بەڵێ لەبەر ئەوەی ئەمڕۆ یەکەم ڕۆژی نەورۆزە لەبەر ئەوەی لە هەموو ساڵێک یعنی ئیشەڵڵا خۆشتر ئەبێتن. وەڵا مە دانە قوتاینای، بریانی، ئیپراخ، تڕشک، ئاڤکو برنج، ئەڤ تشتە هەمی. ئەرێ مانێ ئەم عۆیلەکە مەزنین خێزانە مە هەمی پێک ڤەتاتی و. Dayik jî du dil in. Di van seyranan de dilekî wan li vêre ye û dilê din jî li cem pêşmergeyan e. Kurên min heme pêşmerge ne. Êk emîd e. Ez hez kem gel min do bît. Bes yê yê li cephey. Yê li Tilesquf. Pêşmerge gel me do vana do xweştir bîtin. Teb'an malî me do rewşa dinyayê xweştir bîtin û zewqê alemê xweş bîtin û bes ev o DAIŞo gelek nexweş kir. Înşallah Xwedê di ala berê we wergêrîtin û Xwedê xweşketin û pêşmergeyê heste bêxîtin û. Welatiyên Akrê di wê bawerê de ne. Geşt û derkeftinên wan di neçariyan de ye û dipirsin eger pere jî nebe wê qeran bikin û zarok û xêzanên xwe derdixînin derve û dibêjin, Derketina me ne ramana bêxemî û dewlemendiya me ye. Ev rûke roja cîhaniya dayikê ye û roja rêzgirtinê ye. Lê zorbe û piraniya dayikên Kurdan ku ev rû li sersala Kurdî ji bo geştan berevdeşt û çiyayên Kurdistanê ve hatine, dil û xembar in ji bo pêşmergê Kurdistanê ku niha di sengeran de berevaniyê ji miletê Kurd û axa Kurdistanê diketin. Guhdar Zêbarî, NRT, li deştên qezaya Akrê.